Ez vê vîdeoyê bi taybet dirêj dikim ji bo ku ji bo ku gelekî pêwîst e bi rastî. Û ez hêvîdar im heger ku hûn carek jî nekaribin cara duwemîn guhdar bikin. Bi kurtasî dewarê hizrî de û dewarê fikrî de bi rastî gerek pêşketinên cudatir çêbibin. Li ser bingeha Yekîtiya Netewî tu nekarî Kongreya Netewî vê pirsgirêkê çareser bike. Pirsgirêkek heye. Kongreya Netewî niha gel hemî yek nîne. Ez Soran im, ez Başûrî me. Ez xîtabê hestê we nakim. Min min wexta xwe nedaye we ji bo vê ev pirsgirêk çareser be. Ewên ewên li London Mesrûr Barzanî dan ber hêkan. Xelkê Başûr nebûn, gênc nebûn. Yani yeketî heye. Li Rojava jî, li Rojhilat jî yeketî heye. Niha tiştê ku yeketî nîne bi PDK'ê re. Yani Kongreya Netewî bi kurtasî hûn dixwazin bibêjin îtîfaq bi PDK'ê re. Ê baş e îtîfaq bi PDK'ê re hûn hazir in bikin? Ez bawer nakim. PKK ne hazir e îtîfaqê bi bi PDK'ê re bike. Çima ne hazir e? Ez ez PD ez PKK tawanbar nakim ha. Lê bifikire çima ne hazir e? Ji bo ku beriya PKK hebe, beriya PKK çê bibe, du alî hebûn îtîfaq bi PDK'ê re kirin. Yek PDK'ên Bakur bûn, yanî Doktor Şivan û Seîd Elçî û Çeko û wana bûn. Îtîfaq kirin bi PDK'ê re û dawî çiwa serê wan jê kirin. Her kes dizane. Dibêjin wî wî kuşt, ew jî wî kuşt, me jî ew kuşt. Rêka neteweperestiya Kurdan li Enqerê derbas dibe. Yê ku vê yekê fam neke bila li mara xwe rûne. Kî netewperestiyê dike bila biçe cem Erdogan. Wellahî we bîllahî ez netewperestiya Kurdî bikem ez ê bibim akp. Ji bo ku dibe destê yek. Çima ez biçim bi rêka Mesûd Barzanî bibim akp? Ez bi xwe dijim dibim akp. Gerek mirov vê yekê fam bike yani. Ev pir girîng e li gorî qenaeta min. Silav û rêz Waxt marî waxt ev kes. Rastî min nedixwast devan deman de derkewim bi sedema wefata bavê min min dixwast demekî dinê jî dernekewim lê rewşa ku li herêmê bi taybetî li Başûrê Kurdistanê diqewimê ne tenê bêguman girêdayê Başûrê girêdayê hemî herêmê û çarenivîsa gelê Kurd de jî dibe ku ew rewş gava ku ber we xirapiyê biçe an jî gava ku ber we teqandinê biçe bi hezarê mîna bavê min û bavê we û mirovên me tê de biçin. Loma jî min jî wek takekî vê civakê xwe berpirsyar dît ku ez bikarim nêrîna xwe û ji bo çareseriyê jî hinekî pêşniyaran bikim. Bêguman dibe ku di destpêkê de ez bibêjim dîtinê min ji we gelekan cudatir in di her warekî de. Di her warekî de wek însanekî ku tecrûbeya min heye, wek însanekî ku li her çar parçeyên Kurdistanê mame û min min xebat kiriye û ziman û zaraveyên her çar parçeyan jî kêm ta zêde dizanim û însanê min li wir hene, bêguman dê dîtinê min ji gelekan ji we cudatir be. Dibe ku heta cihekî newê tehemûlkirin jî. Lê mirov gerek vê yekê bizane dîtinên cuda mirov zengîn dikin, mirov difikrînin. Dîtinên populîst û ku mirov çi dixwaze mirov wisa biaxife bêguman însanan tembel dikin û însanan ber ve rêkê xirab jî dibin. Loma jî min dît ez dibînim li medyayên Kurdî de derbarê bûyerên ku li Başûrê Kurdistanê çêdibin ku du bûyerên serekî ne ez ê li ser biseknim yek me îhtîmala şerek yanî ji xwe şer heye di navbera Tirkiya û PDK û PKK de şer heye PDK di vê şerê de beşdar e yanî kes xwe nexapîne PDK di vê şerê de beşdar e lê PDK bi xwe îlan nekiriye ku ez tê de me. An jî bi cilên xwe nakeve nav şer. Lê di nava şer de ye û her kes jî vê yekê dizanê û kesekî nizanim bereva jî vê yekê jî bifikrê nîne ez bawerim. Loma yek ew e. Du tiştekî ku Bi vê girêdayî û li serê vê ye siyaseta Mala Barzanî ye derbarê meseleya gaz û petrolên Herêma Kurdistanê û nokertiya wan bi hêzên derve re. Ew demê pêş çi tîne serê Kurdan, çi dibe, gelo enfalekî dinê çêdibe, gelo 75ekî dinê çêdibe, gelo mihabatekî dinê çêdibe, gelo carek din mîna referandûmê çêdibe, vana hemî egerên pir nizîk in. Bila kes sibê nebêje çi çêbû, kemasiyê filan hêzî bû, yekêtiyê şer nekird, nizanim PKK çi kird. Bi rastî jî mirov gerek ji niha de tedbîrê vê yekê bigire û di mêjiyê xwe de van tiştana li koşeyekî mêjiyê xwe de bêle û demê pêş de gava ku çêbûy kesî tawanbar nekin. Tawanbar li holê dane. Bêguman ez bi zimanê tawanbarî neaxivim, ez agahiyan jî nadem we. Yanî wek hene kanal û televizyonên ku hene tenê agahiyan didin, agahiyan didin. Ez ez wisa nakim. Agahî hûn dikarin ji wan bistînin lê karê min ne karê agahiyan e. Karê min ez vê meselê şirove dikim tiştên pişt perdê ez behs dikim. Yanî medyayên Kurdî bi rastî jî dê vî warî de ji bo ku medyayê hîzbî ne û medyayê populîst in tiştên pişt perdeyê kêm dibêjin an jî naxwazin bibêjin. Heta sansorekî mezin heye yanî sansor li ser alîgirê partiya wan bi xwe jî heye. Yanî ez ez dê li ser vana hemiyan bisekinim. Niha çi çêdibe li herêmê? Bêguman şerekî cîhanî heye. Ez nabêjim şerê cîhana sêyemîn. Hê jî zû ye ji bo ku vê têgehê temamen bekar bînim. Lê şerekî cîhanî, jeopolîtîk, şerekî bazirganî, şerekî aborî di navbera Amerîka û Çînê de heye. Û şerekî kîşwerî yanî qarra qeta ya di navbera Ewropa û Asya de heye, yanî di navbera Brîtanya û Rûsyayê de heye. Lê li şûna Brîtanya Okranî vê şerê ji Brîtanya re dikin. Sedema ku me Okranî rexne kirin qehremantiya wan û berxwedanê wan nebû. Sedema ku me bi rêveberiya Okranî rexne dikirin, em rexne dikin, em dibêjin hûn çima şerekî bi wekalet ji bo Brîtanya dikin? Heger wisa nebe kî hê despotîzm û xwênrêjiya Vladîmîr Pûtîn biparêze? Ka ka em wî derbas bikin li herêma me da yanî gava ku em nêzîk dibin em tên Rojhilata Navîn li wir da jî mirov lê dinerê pêşketinên ecayîb hene bi rastî ew pêşketin berê de nebûne pêşketinên gelekî nû ne ew jî du cebhe çêdibin û ew cebhe mezin dibin cebheyek Îran e cebheyek jî welatên monarşî yên Ereb yê Sunnî û di nav wana de Îsraîl jî heye û Tirkiye di nav wê cebheyê de carna cê digire carna bi wan re nîv mutefîq e lê bi wan re di nava pirsgirêkên cidî jî de ye. û diçe çareseriyê naçe çareseriyê em hê jî nizanin. Lova jî em dibînin Erdogan carekî meseleya Cemal Kaşukçî dixê nav çopê yanî dosyayê wî dixê nav çopê ji dadgeyan derdîne bi dadgeyan dileyze ku demekî wek însanekî muqeddes û mezlûm lê dinerê tu lê dinerî mîna Mîna û çawa Uxurî teslîmî Çînê kirin û Çîn serê wan jê kir, îdam kirin û winda kirin. Niha Îxwan. Îxwanan jî, îxwanên Tirkiye jî hêdî hêdî ji li Tirkiyeyê derdixe, gelo teslîm dika teslîm naka em hê jî nizanin ji bo ku bi rastî jî îstixbarata Misrî hê jî îsrar li ser vê yekê yanî dibêje hinek kesan gerek hûn teslîmî me bikin yanî ne tenê wana derxin hinekan teslîm bikin îhtîmala Recep Tayyip Erdogan vê jî bika lê dixwaze bi avayekî veşartî bike kes nezane. û bi wan re li hev bike ku ew aşkira neke. Wana demê pêş derdikevin. Yanî piştî dema dema dawî ya desthilatdariya Donald Trump îtîfaqa Abraham, Îbrahîm di navbera hinek welatên monarşiya erebî û Îsraîlê de çêbû we dît. Û ew îtîfaq çend hefte beriya niha li Misirê cardin hat nûkirin, Fas jî hat nav de û mirov dikare wisa şirove bike ku li herêmê de nasyonalîzm, netewperestiyekî nû ya erebî derdikeve holê. Yanî ez nizanim çi qasî jê re bêjim netewperestî jî di warê akademî çi qasî rast e an jî ne rast e ez wî jî 100% nizanim. Lê ka ez bibêjim netewperestiyekî erebî yan hevpeymaniyekî erebî nû derdikeve. Ku cudayê havpeymanî û nasyonalîzma erebî ya berê. Nasyonalîzm, netewperestiya berê ya erebî di navenda wî de, di merkeza wî de çend tişt hebûn, yek, petrol, du, Quran û Îslam û Wehabîzm, sê, dijminatîkirina Îsraîlî, El-Edûw el-Îsraîlî. Niha mirov lê dinerê her sê jî nîne. Li şûna petrolê de av heye, Pirsgirêkê Misir bi hinek welatên Bakurê Efrîkayê ew e. Li şûna Quran û Îslam yanî welatekî herî radîkal di vî warî de Siûdiye ye. Siûdiye hêdî hêdî Quran li programa xwîndinê derdixe û kêm dike û reforman çêdike û di warê dijminatîkirina Îsraîl Îsraîlê de Hûn her tiştek li di holê de ye. Hûn hûn dibînin ku Ereb êdî Îsraîl wek dijmin nabîn, wek hevpeyman dibînin. Netewperestiya nû ya Ereban bi wî rengî modern dibe, nû dibe. Ka em piştre em ê lê binerin netewperestiya Kurdan di çi halekî de ye. Ya dinê yanî tiştê herî giring di vir de ji bo Tirkiyeyê Tirkiye Tirkiye dixwaze henekê teqlîdê van bike yanî teqlîd çawa dike meselen lê dinare Ereb dixwazin bi Îsraîl re li hev bikin ew jî bi Îsraîl re li hev dike ew Îsraîla ku berê Li gorî teoriya komplo ya Tirkan belayek bû li ser cîhanê, Yehûdiyek li her cihekî ba li wir problemek hebû û niha bi wê Yehûdiyê re, bi wê Îsraîlê re li hev dikin. Li hemberî îtlaata Îranê li nava sinûrê Tirkiyeyê çend operasyon li dar xistin û li derve jî operasyonan dikin, bi hev re alîkarî dikin. Wek min got demê pêş Îxwan û Hemas jî dê rezîl bikin. Ji xwe endamên Hemasê li Tirkiyeyê gelek ji wan revîn. Hinek hatin Ewropayê, hinek hatin Qeterê. Ditirsin ji bo ku Tirkiye wan teslîm bike. Çi qasî teslîm dike em ê demê pêş bizanîn. Her wiha dixwaze bi Siûdiye û bi Misrê re tekiliyên xwe çêke. Îhtîmalekî mezin heye bi Siûdiye nêzîk be ji bo ku pirsgirêk pirsgirêka Cemal Qaşikçî bûn û berê de Siûdiyan ji Erdogan re gotibû, Heta ku meseleya Cemal Kaşikçî hûn teslîmî me nekin an jî navêjin çopê, lihevhatin di navbera me de tune ye û bi rastî jî nekirin. Di vî warî de jî em bêjin Tirkiye yani anca Recep Tayyip Erdogan gelek karên ecayîb kirin. Lê li Tirkiye û di nava AKP û di nava. Îslamên siyasî de lêpirsîn nîne yanî xîret nîne, namûs nîne, şeref nîne. Heger ku heger ku yekî be namûs û be şeref di nava partiya wî derdorê wî de hebiya digot tu çawa yanî Cemal Kaşikçî. Yanî Cemal Kaşikçî ez ji dîtinê wî û ji hizr û ramanê wî qet hez nakim. Ew jî xwanekî pîsî Muslîm Îxwanî bû yanî ji bo wî meseleya Efrînê mektûb ji Erdogan re nivîsan. Însanekî wisa zalim bû. Lê dîtinên wî çi dibin yanî kuştina wî û qetilkirina wî û parçe parçekirina wî helandina cenazeyê wî bi serê xwe zulmekî mezin e yanî ji bona wê yekê dibêjim yanî çawa tu dikare ji bo meseleyekî siyasî însanek ku di nava sinûrê te de hatiye kuştin wisa wisa bawê jî çopê. Ew jî rastiya Îxwanul Muslîmîn û bizava Îslamê siyasî nîşan dide ku çi qasî bê prensîp e. Loma Tirkiye bi kurtî di nava van de ye. Wan mecbûr in Tirkiye bekar bînin û ji bo ku tenê Tirkiye dikare li herêmê de bi taybetî jî li Iraqê li hemberî Îranê de havsengiyekî çêbike. Ya din jî armancekî Îsraîlê dorpêçkirina Îranê ye. Yanî Îsraîl dixwaze li Azerbaycanê Îranê dorpêç bike. Îsraîl dixwaze li rêka Tirkiye Îranê dorpêç bike. Îsraîl dixwaze li rêka Kendavê Îranê dorpêç bike. Îsraîl dixwaze li rêka Talîban Îranê dorpêç bike. Niha di destê Îranê de tenê Iraq maye û Ermenistan maye. Lê çekûça wan çekûça welatên Sunnî ya Erebî li ser Îranê Tirkiye ye. Yani tenê Tirkiye dikare li Iraqê rol bileyze. Tenê Tirkiye dikare li dijî Ermenistanê rol bileyze. Yani İsraîl û Ereb nekarin di warê cografî de ew ne mumkîn e. Loma pêwîstiya wan bi Tirkiyeyê lê hê jî baweriya wan bi Tirkiye re nîne. Ka em lê binerin demê pêş ew ew yek berve ku ku diçe. Niha derbarê Tirkiye û Kurdan de pêşketinê ku yanî em bêjin deriya ku em bikevin nav rewşa siyasî ya niha dewir daye ku em vê yekê fam bikin. Yanî berê ji sala notî 91ê zêdetir piştî ku Herêma Kurdistanê dirûst bû gerek her kes vê yekê fam bike. Ya ku fam neka de Bila dev ji siyasetê berde, dev ji analîst û rojnamevaniyê berde. Herêma Kurdistanê gava ku çêbû tesadufî çêbû yanî. Serhildanek çêbû û ew ew dixwastin yanî nedixwastin carekî de Saddam ji holê rakin ji bo ku Şîiyên nêzî Îranê dihatin ser deselatdariyê. Loma jî fikrîn ku statuyekî kurdî ava bikin lê ew statyu tu caran ber ve dewletê neçe, di warê aborî, di warê siyasî, di warê eskerî de, di warê îdarî de berdewam koyle be û ew statuya kurdî wek kartekî li hemberî dewletên neteweyî bi taybetî jî Iraq bekar bînin. Ji bo ku yanî nedixwastin Saddam biçe lê nedixwastin Saddam carek din jî zindî bibî sala 91ê piştî dagîrkirina Kuwêtê li aliyê Saddam. Ew ew meseleyekî dîrokî ye. Lê Îran û Tirkiye bi vê yekê razî nebûn, rabûn çi kirin? Rabûn Emrîkî û bi taybetî jî Îngilîz, Brîtanya rabû pîlanê xwe çêkir wek her carî rêk de ku Îran û Tirkiye ew statûya Kurdî bikar bînin ji bo ku ez aşkira bêjim ji bo ku Kurdistanekî azad çênebe. Yani ez nabêjim dewletekî Kurdî. Ez dibêjim ji bo ku Kurdistanekî azad çênebe. Ji xwe ji salê şêstî ve Heta niha gelek mesele hene ez ê di dawiya bernameyê de ez ê behs bikim li ser meseleya kongreya netewî ez ê behs bikim. Yanî gelek mesele hebûne ji salê şêstî ve û pê ve yek ji erk û grevên Başûrê Kurdistanê bizava neteweperestî ya Başûrê Kurdistanê ev bûye ku neyêlê bizavên beşên din ê Kurdistanê azad bibin, mezin bibin, serbixwe bibin, rizgar bibin. Sala 1991 jî ev yek çêbû. Loma jî biryara yekemîn ya Hikûmeta Herêmê Kurdistanê ji bo tasfiyekirina pkk û şerê Xakurkê û Heftanînê wê demê sala 1992 yanî yekemîn biryarê parlemanê bû bi serokatiya Cewher Namîq endamê mekteb siyasiye PDK bû û Celal Talebanî, Mesûd Barzanî, Kosret Resûl, Nêçîrvan Fazil Mutnî, Samî Ebdurrehman têda rolekî mezin dîtin. Ji bona vê yekê bû, vê yek nîşan da. Û biryara wanî duwem tasfiyekirina partiyên Rojhilatê Kurdistanê bû yanî qedepa Îranê û komela û her du jî tasfiye kirin. Lê çawa tasfiye kirin yanî qedepe û komela teqrîben teslîm bûn. Yanî gotin em werin bin lîngê we, hûn kampan ji me re vekin, hûn dikarin hêdî hêdî me marcînyal bikin û bi rastî jî heta niha marcînyal kirin. Yanî niha lê binerin yanî bi qasî ku MÎT dikare endamên kevn ya PDK'ya Îranê û heta hinek ji hinek komeleyan jî, balekî komelê, bikar bîne, het bi qasî ku Mûsad wan bikar tîne, kes nekarî wan bikar bîne. Çi casûs û îstixbarat vî karî nakin, karê ku karê ku pîs ku bi wan dikin. An jî gava ku em bêjin PDK bixwaze êrişê mînak Duran Kalkan bike, bi xwe nakin. Ew bi xwe fedî dikin gotinên wisa alçax û pîs bikar bînin, çi dikin endamên QDP'ê Îranê neteweperistên wan dixîn derdixin ser televîzyonan, ser malperan nivîsan dinivîsin, ha Duran Kalkan Elewiya, ha Cemîl Bayik Elewiya, ha nizanim kî Elewiya, ha nizanim kî şiye. Yanî wekî wekî ku bêje Elewîbûn sûc e tawan e. Yanî ev nîşan dide ku nîşan dide ku statûya Herêma Kurdistanê ez bi xwe jî xelkê Herêma Kurdistanê me û ez sunnî me jî yani di wir de pirsgirêkek tune ye lê ew heqîqetên dîrokî ne kesên ku van heqîqetan fam nekin nekarin siyasetê bikin. Di wê demê de êdî bi wî rengî çêbû, statûya Herêma Kurdistanê li ser hîsabê beşên din ê Kurdistanê çêbû bi wî rengî Îran û Tirkiye û Sûriyeyê qebûl kirin yanî heger ku ew nebe qet nedihat nedihat qebûlkirin. Yanî ev tê wê wateyê ku em wê birûxînin an jî me wê demê ew parçe kiriba na. Lê wê demê heger ku hemî Kurdan ev yek fam kiriba, hemî yekdeng ban, yek halwêst ban, guşar çê kiriban, dikarîbûn yanî ew statyo hem biparêzin hem jî bigorîn, naverokayî bigorîn, ji statuyekî îxanetkar û noker û nwênerên dagîrkeran, yanî niha hinek rewşenbî niha gêncên nû li Başûrê Kurdistanê dizanîn çi dibêjin ji hikûmeta Herêmê Kurdistanê? Wek we nabêjin, wek wek Kurdê me yê Bakur. Hikûmeta Herêmê Kurdistanê muqedes e, pêşmerge muqedes e, nizanim dîroka wan muqedes e, ala wan muqedes Na, wisa nabêjin. Ew dibêjin ew dagîrker in û rast e jî. Yanî hikûmeta Herêmê Kurdistanê û îdareya wî dagîrker e, nûnerê dagîrkeran e. Tiştê ku dagîrker nekaribin bikin ew dike. Yani loma jî tiştê ku Saddam qet nekarîbû bike, qet nekir, qet lê lê nefikrî jî wa nekirin. Yani sivikkirina sivikkirina însanên Kurd, şexsiyeta şexsiyeta însanê Kurd, lawazkirina civaka Kurdî, bê şexsiyetkirina jinê Kurd, şewitandina jinê Kurd bi rastî di dema Saddam de nebû. Yani yani bi rastî jî nebû, bi rastî jî nebû. Yanî niha jî hemî dinyayê bigerê kaxedekî nabînî ku xaniya Saddam jî bi navê wî nebû. Xaniya Saddam bi navê Dîwan Riyasel Cumhurî bû yanî dîwana serokatiya komar bû. Metrek erdê wî niha jî nîne yanî. Yanî dibe ku jinê wî û zarokê wî hinek pere dizî bin, bêguman dizîne û birine. Lê Saddam bi xwe tiştekî wî wisa nebû û aşkira jî digot, çima nebû? Ji ber ku Saddam xwe xwediyê Iraqê didît. Digot Iraq ya min e, ez narevim, ez naçim derve. Tiştek jî çêbû ez ê li vir bêm kuştin û gotinê xwe jî anî cih. Lê em ê pişt re werin ser netewperestiya Kurdan, ew çawa difikirin di vî warî de, ew çiqasî xaîn in, çiqasî diz in, çiqasî bênamûs in li li hemberî dîroka xwe û civaka xwe û axa xwe. Em ê em ê behsa vê vê yekê jî bikin. Sala 91ê. Guhertinekî wisa çêbû. Ew guhertin çi bi xwe re anî? Konseptek bi xwe anî. Konsept çi bû? Kurdê baş, Kurdê xirab, Kurdê paqij, Kurdê pîs, Kurdê reş, Kurdê spî. Kurdê xirab hûn dizanin kî ne, Kurdê baş jî hûn dizanin kî ne. Piştî heftê Huzeyranê 2015 yanî hilbijartina ku li Tirkiyeyê çêbû, Tirkiye di nava sînorê Tirkiyeyê de dev ji Kurdê baş û Kurdê xirab qeriya. Yanî di navbera Tirkiyeyê de êdî ferqek nema di navbera Osman Baydemîr û Leyla Zana û Murad Qereyilan. Loma Osman Baydemîr çû derve, hawîtin derve. Ew Kurdê baş bi berê. Ew loma jî hinek Kurdên din ê baş xistin hepsê. Hinek endamên HDP, HDP û hinek Kurdên nêzî AK Partiyê an jî em nebêjin nêzî wan lê êk û hinek tekiliyê wan bi AK Partiyê ramana çûn cem Recep Tayyip Erdogan gotin ya ew ixtiyara umrê wî 70 sala 80 sala dilê wî disekine berden loma ew berden niha jî di nava tecrîdê de ne li Mêrdînê û li Diyarbekirê û li Enqerê û Îstanbulê de nekarin li malê xwe jî bi asanî derkevin. Lê ê dinê hemî Kurdê baş jî hawîtin derve. An jî xistin hepsê an jî kuştin. Ew guhertin çêbû lê ev guhertin tenê li sinûra Tirkiyeyê çêbû ji bo ku Recep Tayyip Erdogan bi MHP re îtîfaq kir. Ji bo MHP Kurdê baş û Kurdê xirab tune ye. Kurdê cahş û Kurdê şorişger tune ye. Kurd Kurd e gerek bê kuştin. MHP problemê wî bi zimanê Kurdî re û bi muzîka Kurdî re û bi şal û şapikan re heye. Yanî partiyekî wisa wisa ew e. Lê AK Partî wisa nîne. AK Partî di cewherê xwe de dixwaze Kurdê baş û Kurdê xirab bikar bîne. Lê li Tirkiyeyê nekarîbû. Ji bo ku Tirkiye xiste nav hemêza MHP. Niha siyaseta derve hê jî di destê ewê de ye, Recep Tayyip Erdogan de ye. Loma di siyaseta derve de bi taybetî li Başûr û li Rojava de hê jî siyaseta Kurdê baş û Kurdê xirab maye. Mirov di vê çarçevê de dikare li tekiliyê di navbera PDK û ENKS û Tirkiyeyê binere. Bi vî rengî mirov lê dinere ew Kurdê baş û Kurdê xirab berdewam dike, em bi rêka Kurdê baş Kurdê xirab dikujin. Lê li hemberî wê fikrandin û tektîk û ragihandina Kurdan li gorî qenaetê min yanî Kurdan dibêjim PKK dibêjim ji ber ku PKK problemê wî niha bi wê siyasetê re heye bi PDK re heye lê ragihandinên wî û em bêjin tektîkên wî û xîtabetê wî li gorî min hinekî kemasiyên mezin tê de hene. Ez ê niha ji we re ji we re bêjim yanî min meseleya Kurdê baş û Kurdê xirab vekir ku ku berdewam dike. PDK jî dibêje em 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 hemî Kurd in dê dê li we jî bixin li we jî bikujin filan û bêyan dixwaze hemasetekî netewperestî çêke. Bi netewperestiyê dixwaze netewperestiyê ji holê rake. Çawa Tirkiye dixwaze bi probleman problemekî din ê çareser bike, PKK jî dixwaze hinek tiştên wisa bike. Li gor qenaetê min ew kemasiyên mezin in. Gerek ev yek werin werin çareserkirin lê em ê pişt re li ser vê yekê bisekinin. Niha ji xeynî Meseleya Kurdê baş û Kurdê xirab siyasetekî din ya nû ya Tirkiyeyê li Herêma Kurdistanê meseleya Xazê. Meseleya Xazê yanî hûn hûn dizanin Tirkiye di siyaseta xwe derve de îflas kiribû. Di çend mehên dûmayê de çend hefteyên dûmayê de bi taybetî jî piştî şerê Okranyayê di warê rojane de bi rastî jî Erdogan karîbû vê yekê hinekî vegerînê komî ser hev bike ev siyaseta seqet û faşîl. ya şikestî hinekî karîbû komî ser hev bike lê ev dewarê siyaseta nêzîk de de siyaseta dewarê siyaseta dûr de hê jî em nizanin dibe ku tiştek were werê ser serê Erdogan û AK Partî û Tirkiyeyê ku kes texmîn jî neke. Ew ew îhtîmal jî hene yanî. Em hê nizanin lê dewarê siyaseta rojan de bi rastî jî dikarîbû hinekî xwe komî ser hev bike û niha jî dixwaze ji Ewropa re ji Amerîka re bêje bêje ez ê Berlînê Ewropayê têr xaz bikim hûn jî gerek şertên min qebûl bikin ji bo ês 400 probleman çênekin alîkariya min bikin heta ku statûya Rojava ji holê rakim PKK tasfiye bikim bi temamî û deng ji min re dernexin heger ku hilbijartinekî pêşwext çêbû ez serkevim an jî piştgîrî nedin muhalif muhalîfên me. Her çiqasî bawer nakim Tirkiye dewletên wek Amerîkayê piştgirî bidin muxalif muhalifê wan. Muhalifê wan kî ne yanî muhalif tune ye bi rastî jî li Tirkiye de her kes mîna dewletê difikirê yanî çawa Kurd li PDK difikirin CHP jî wisa li AK Partiyê difikirê yanî. Çawa PKK li PDK difikire, CHP jî wisa li AK Partiyê difikire. Bila her kes vê vê cumleyê baş li ser kûr bibe. Meseleya gaz û neftê Tirkiye dixwaze baş bikar bêne, îsrar dike û mala Barzanî dibe Dewha û Qeterê dişîne Îmaratê, dişî dibe dikişîne Tirkiyeyê û li hemberî Hakan Fîdan zarê Mesûd Barzanî datîne û dişîne Londonê her tiştî pê re dike ji bo ku bikaribe bi rastî jî vana mecbûr bike da ku gaz û neftê Kurdistanê wek neftê wek petrolê gaz jî li rêka Tirkiye bişîne ewê. bişîne Ewropayê û ew jî bi rastî problemên mezin çêdike. Yanî ez ez ji mala Barzanî fam nakim niha. Şeş DAIŞ hatin Mexmûrê hûn hûn hemî revîn. 20 DAIŞ hat Şengalê hûn hemî revîn. Niha yanî hûn dixwazin bi Rûsya re şer bikin. Hûn dixwazin bi Îranê re şer bikin. Kî bi we bawer dike? Kî ji we re şer dike yanî? Bi rastî jî mirov mirov ecayîb dimîne yanî ew Mesrûr Barzanî çawa difikire ez bi rastî hez dikim biçim nav serê wî bizanim çawa difikire bi rastî jî. Yanî hemaqetê wisa li dinyayê de qet nebûne. Ez ê dîsa vegerim ser vê yekê. Niha meseleyek heye ji bo hevalên me yê Bakurî bi taybetî gelekî girîng e ku li serê vê yekê fam bikin. Yanî her kes dizane zulma li ser Bakur çi ye. Her kes dizane rijêma ku Bakur hukm dike rijêmekî gelek zalim e. Yanî Saddam Husên çiqasî faşîst bû, enfal û kîmyabaran çêkir lê rêyekî Kurd înkar nekirin. Cilê Kurdî li xwe dikirin. Yanî eger şiklî be û formalîte jî be du sê caran çûye mektebê Kurdî jî. Strayê an jî diçe diçû konsertên konsertên Kurdî û bi rastî di warê siyasî de jî dixwast pirsgirêka bi Kurdan re çareser bike. Lê yani Saddam faşîst e mirov nik li vir de pirs yani li vir de dûdilî nîne Saddam faşîst bû nasyonalîstekî erebî bû dijminê gelên dinê yê xeyrî sunnî erebî bû, mirov nikare li wir da bike, lê dîsan jî dixwest hinek pirsgirêkan bi Kurdan re çareser bike, li Bakurê Kurdistanê qet tiştekî wisa tune ye. Mirov va yekê fam dike yanî hebûna Kurdan, zimanê wan, dîroka wan ew nake. Yanî dema Saddam da em diçûn Bexdayê me gava ku kasetekî Kurdî lê dixist, an jî muzîkek kurdî an jî te sazek lê xistiba hezaran ereb derdorê te kom dibû çepik ji te re lê dixistin yanî. Hez jê dikin. Niha jî hela Taranê li nava Farisan de muzîka kurdî lê bixe bi hezaran kes tên pêşwaziya te. Hez ji te dikin, hez ji wê dengê dikin, hez ji wê muzîkê dikin. Li Sûriye jî bawer nakim tiştên wisa qet qet hebû be yanî. Ez bi xwe jî salekî li Dîmeşqê mame û ez çûme xesteyan û min digot ez kurd im, min şanazî bi kurdbûna xwe dikir ke min min astengek bi rastî pêşiya xwe nedît yanî. Gava ku dîtiban tu ne dijî Hafiz Esedî bavê Beşar el-Esed tişt dengê xwe ji te re dernedixistin. Lê li Tirkiye tiştekî wisa tune ye. Em em vê yekê hemî fam dikin. Lê. Li hemberî wê çareserî ew e gelek gelo mirov netewperestiya kurdî hilbijêre? Pirsyar ew e. Gerek gerek mirov li ser vê yekê bi rastî gelekî bifikire û gelekî zehmet e jî ew fikirandin. Ez bi xwe jî 20 salî li ser fikirîm pişt re gihiştim ser encamekî ez niha bi kurtî ji we re bibêjim. Yanî rast e teoriya siyasî dibêje nasyonalîzm yanî netewperestî brîtî ye li zimanekî havpar, dîrokekî havpar, kulturekî havpar, olên havpar. Wisa dibêje lê di esasê xwe de di bingehê xwe de netewperestî tercîhekî siyasî ye yanî menfîet e. Yanî tu bixwazî tu dikarî Kurd bî, tu bixwazî dikarî tiştekî din ê bî. Niha min li vîdeoya duh de bi zaravê Soranî jî behs kir. Beriya 10 salan di gava ku min li vê derê dixwîn gelek Okranî bûn hevalê min. Ew Okranî ne Okraniyên Rûs bûn, Okraniyên Rûs ziman, Okraniyên dinê bûn, Okraniyên Okranî. Mesela gelek caran digotin em Rûs in. Bi qasî ku hevaltiya Rûsan dikirin, hevaltiya Okraniyan nedikirin. Lê niha ji nûjkî ve yanî beriya şerê Okranyayê ji 2008 ve mirov lê dinerê tiştekî wisa hêdî hêdî hebû di nava elîtê xwastin hemî Okraniyan ji nûjkê ve bikin Okranî û bikin dijminê Rûsan ku dînê wan yek e, zimanê wan pir nêzî hevdû ye, dîroka wan bi hev re ye, her tiştê wan yek e. Ê yani tercîhekî siyasî ye, menfîet e, menfîeta te xwast ew e. Ya dinê jî netewperestî çawa ji bo ku tercîhekî siyasî ye menfîet e, menfîeta wî bixwaze bi Tirkiye re îtîfaq dike, menfîeta wî bixwaze bi Kurdan re îtîfaq dike. Niha gerek mirov netewperestiyê û PDK'ê di vê çarçeveyê de bikaribe analîz bike û şirove bike. Ew çarçeve çarçeveyekî zanistî ye. Çarçevên din ê yo ma hûn jî ne Kurd in, ya ma namûsa wan nîne, şerefa wan nîne, xeyreta wan nîne. Yani tiştên wisa nabin bi rastî jî. Niha petrolê xwe difiroşe Tirkiyeyê. Alîkariya eskerî li Tirkiyeyê tê. Alîkariya dîplomasî û siyasî li Tirkiyeyê tê. Tirkiye wan nas dike. Abûriya wî li Tirkiyeyê tê. Her tiştê wî li Tirkiyeyê tê. Bêguman siyasetekî wisa dike. Ew nayê ez nabêjim em wê siyasetê rast dibînin, em wê qebûl dikin. Ez wî nabêjim. Ez dibêjim netewperestî wisa ye. Gava ku netewperestî wisa ye, tu jî li ser bingeha netewperestiyê nekarî li dijî PDK yan jî li dijî siyaseta xirab ya PDK têkoşînê bikey. Gerek siyasetekî tey cudatir hebe. Ez wî dibêjim. Siyasetek ku netewperestiyê derbas bike. Niha mînak bêjim çend Kurdên Bakur li dijî referandomê ku referandom bi plana Tirkiye re çêbû, her kes dizanî bi plana Erdogan re çêbû, çend Kurdê Bakur li dijî derketin? Kêm. Duran Kalkan, du sê nivîskar hebûn li Ewropayê bi cesaret dengê xwe derdixistin. Yê dinê bêdeng bûn. Bêdengî yanî çi qebûl kirina. Heta gelekan jî henek rojnamevan û analîstên rojnamevanên baş hene yani însanê baş in, hevalên baş in mesela ez wan nas dikim li vê derê ne. Mesela dema referandumê de selfie dikişandin. Ha referandum, ha referandum, ha referandum bi qasî ku ew li televîzyonekî dinê û li saziyekî dinê bûn, ne li saziyên PDK'ê bûn. Û dewarê aborî de jî bawer nakim pereyan ji PDK'ê bistîn. Lê digotin ha referandum, ha referandum. Yani bi netewperestiya referandumê serxweş bibûn. Û niha ji bo ku şer heye di navbera îhtîmala şer heye di navbera PKK û PDK'ê de radibe tê ser televîzyonê dibêje referandum plana dagîrkeran bû, plana Erdoganê. Baş e plana Erdogan te çima selfie dikişandin? Te çima wê demê deng nekir? Te çima cesaret nekir? Hê? Tu jî di nav plana Tirkiye de bûyî? Ê wisa nabe yanî. Wisa nabe yanî. Di vî warî de bi rastî jî li Bakurê Kurdistanê zelal bûn nîne. An jî di şeş pêşmerge şandin şandin Kobanê. Yani her kes zanê şandina pêşmergeyan ne biryara Mesûd Barzanî bû, ne biryara Erdogan bû. Şandina pêşmergeyan biryara Obama bû. Barack Obama, Patka Mesûd Barzanî û Kosret Resûl û Erdogan girt got gerek. Hêz biçe Kobanê, gerek Kobanê nekeve. Ji bo ku ji bo ku wana dît li wir berxwedanek heye û xwastin siyaseta wan herî dawiyê wisa biryardan ku destê xwe bixin nav Sûriyeyê. Lê lê nekarîbûn bi carekî bikin hêdî hêdî kirin ji bo ku Kobanê ketiba nedikarîbûn tiştekî wisa bikin hemî dibû hemî dibû Daişistan rabûn êdî xwastin Kobanê biparêzin. An jî herî dawî Kobanê nekevî ku ku 70% ketibû. Ê Kurdê me Bakur heta niha jî behsa vê yekê dikin. Behsa vê yekê. Tamam ew tiştekî xweş e mirov pêşmergeyên Başûr bibînê li Bakur. Lê dewarê hestî û atifî cuda ye, realîteya siyasî cuda ye yani. Me betonan li vir şîr kom kir, şîr ji bo zaroyên Rojava xelk pare kom kir, şîr kirîn, tiştên din ê kirîn, malzemeya zarokan kirîn ji bo ku bişînin Rojava. PDK'ê hemî xiste nav ava Dîcleyê, tê bîra min. Hemî. Yê ku derî vekir ji bo ku zarên Rojava nemirin Nûrî El Malîkî bû, serokwezîrê berê ya Iraqê û niha jî tenê Nûrî Malîkî dengê xwe derdixe li hemberî Tirkiyeyê. Ya ku herî be cesaret Nûrî Malîkê dengê xwe ya Kurd dengê xwe be cesaret dernaxe li hemberî li hemberî Tirkiyeyê. Lê Kurdê Bakur wekî PDK Nûrî Malîkî be şeytan dikirin yani. Rast e Nûrî Malîkî siyasekî nêzî Îranê ye, Şîe ye û siyaseta wî temamen napejirînim jî. Yani nekare yekêtiyekî çêke di nava Iraqê de. Nekare Kurd û Ereb û Sunniyan hemiyan Tirkmen û Asûriyan nêzî hevdû bike yekêtiyekî çêke hikûmetekî çêke. Ew jî ew jî gendel ya. Di nava gendeliyê jî de ye. Ez ez aşkira bêjim. Lê ji bo lê ji bo lê ji bo gelê Kurd li hemberî Tirkiyeyê li hemberî DAIŞ'ê yek ku herî herî zêde alîkarî kir ew bû. Kurdê Bakur ji bo ku di bin bandora Rûdaw 24 de ne, li bin bandora xîtabeta PDK'ê de ne Nûrî Malikî şeytan didîtin. An jî Heşdî Şe'bî bi şeytanî dikirin. Yaw Heşdî Şe'bî hat Kerkûkê rast e, ji bo ku Kerkûk dewarê destûrî de yanî referandom ji xwe pîlanekî derve bû. Pîlanekî vala bû, pîlanekî derve bû, pîlanekî îstixbaratî bû, fîtneyek bû û pêwîst nebû. Ez niha bi aşkera bibêjim pêwîst nebû ji bo yanî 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 lê binere însanek pêçkê eqlê wî hebe niha. Niha berjewendiya Kurdan ew e ku em bi dewletekî lawaz mîna Iraqê re li hev bikin ku pirsgirêkê me yî netewî, pirsgirêkê me yî nasname, pirsgirêkê ziman û kultur û heta cografî û sinûr û siyasî jî hemî çareser kirine. An jî em biçin bi dewletekî mezin re îtîfaq bikin ku her tiştê me înkar dike. Ê madem wisa ye hûn çima li hemberî siyaseta petrolê ya Barzanî mîna Barzanî difikirin? Ez hê jî vê yekê fam nakim. Millet çima wisa difikire? Yani piranî milletê Bakur ez bawerim wisa difikire yani. Bila Kurd naftê xwe bifiroşin. Ew demekî Saddam jî digot neft el ereb lil ereb. Ê neft el ereb lil ereb ya Saddam mala wî xira kir. Mala ereban jî xira kir. De şexsiyeta Saddam da neteweperestiya erebî ku ji ra dibêjin el uruba mala wî xira bû çû. Niha jî de şexsiyeta Barzanî ra Kurdî Kurdayetî diçe, dimire, ji ber ku Kurdayetî di bingehê xwe de planekî îstixbaratiya faşîl e. Çawa Erûbe di bingehê xwe de plane yanî tiştek bû dikarîbûn ji bo xwe bi kar bînin. Here Kuwêtê bigire Kuwêtê digire. Here li Îraniyan bixe şerê Îranê û heşt salan şerê Îranê kir. Dawiyê jî çend serê wî. Kurdî Kurdayetî jî wisa ye. Yani Kurdayetî ez bi manaya netewperestiya Kurdî dibêjim. Di bingehê xwe de di bingehê xwe de tiştekî seqet e. Yani di bingehê xwe de Kurdayetî ne eşîret e. Na hûn dibêjin eşîreta mala Barzan siyaseta eşîretî dikin. Ne wisa ye. Eşîret û meşîret tune ye. Eşîret li bir çand dimire. Eşîreta mala Barzan. Gelek gelek zelamên eşîretê hene dronên Tirkan ser serê wan tên û diçin. Nikarin xwe biparêzin. Ne wisa ye. Li wir li netewperestiya Kurdî de şêx heye, berjewendiya şêx heye. Derdorê şêx ye, pereya şêx, deselatê şêx, petrolê şêx, eskerên şêx. Ev hê tiştekî din tune ye. Û ev şêx jî şêxê neqişbendî ne. Neqişbendî, gava ku Mewlana Xalidî Neqişbendî li Hîndistanê vegeriya çû Şarezûr, çû Silêmanî dizanî çi got? Got, Gelê şarbajêr, Em ji em ji seltenetê re dibêjin bila erebekî qureyşî an jî memûrekî nizanim kî neynin Suleymaniyê bac û vêrgiyê kom nekin. Em dê bi destê xwe bac û vêrgiya xwe kom bikin ji wan re bişînin. Yanî tiştê ku hûn dixwazin em ê bikin. Hûn jî me biparêzin. Hûn jî desthilatê me biparêzin. Hinekî pere bidin me. Ew e. Û ew şêxê Neqşbendî dema Ebdulhemîd re carek din îtîfaqê xwe bi Osmaniyan re vê carê nû kirin. Heta Qadirî jî mesela gava ku Şêx Mehmûd serhildanê dike Îngilîz mafê wî didin. Hemî mafê wî didin. Wî dikin melîk. Kemal Atatürk mektûbekî jê re dinivîse dibêje otonomî nexwazî ha serxwebûnê bixwaze. Ew jî godarê wî dike mala wî xirab bû mala Kurdan jî xirab bû heta niha jî. Ew mektûb heye kî dixwaze ez wî bide ez ez dikarim jê re bişînim. Ez ê tercüme jî bikim jê re bişînim. Yani ew mektûb hê jî heye. Meseleya netewperestî wisa ye. Netewperestî îdeolojiya Çînê jor e, ne îdeolojiya gel e. Di wir de gel tune ye. Û nabêjim netewperestiya hemî netewperestî wek hev in. Netewperestî hinek jê şorişgêr in. Hinek jî noker in. Netewperestiyekî homojen nîne. Netewperestiya Kurdan û Ereban û Almanan û Ferensiyan ne yek. Di vî warî de pirsgirêkên mezin hene. Ez dizanim mîlet jî ji bo ku mîletekî duygusal e, atifî ye, hestî ye û giringiyê bi meseleya hizrî û zanistî û akademî nada. Ji bo ku li Bakurê Kurdistanê bi rast tenê dihol û zurna û saz û huner heye. Huner tiştekî baş e ji bo Bakurê Kurdistanê. Hunermend jî însanê pîroz in. Zimanê Kurdî diparêzin, hebûna Kurdî diparêzin, nasnameya Kurdî diparêzin, kultura Kurdî û cilê Kurdî diparêzin. Hurmetê min jê re. Lê ev ne bes e ji bo ku tu meseleya hizrî fam bikî. Meseleya hizrî cudatir in. Cudatir in. Meseleya netewî, meseleya huner meseleyekî hestî ye. Di wir de rexne tune ye. Milmilanê û tune ye. Şerê hizrî tune ye, pêşketin tune ye. Pesindayîn heye, pesindayîn heye. Ew jî baş e, ew jî baş e. Em hemî Kurd in, em hemî bira ne. Heger ku hûn nebin yek hemê hûn ê bibin nizanim çi mîna cigerxwîn dibêje. An jî mîna dildar dibêje ew ew şe'ra ey reqîb her behsa reqîb dike, behsa nîştîman nake, behsa ey reqîb dike. Lê hê jî Rojava bi qasî ku şehîdên wî û qasî Suryanî û Ermen û Ereb û Tirk û Tirk hene, hê jî strana ey reqîb lê dixin yanî. Ey reqîb tekiliya xwe bi nîştîman re nîne, tekiliya xwe bi reqîb re heye. Tiştekî nejadî ye, tiştekî erqî ye. Ê hûn çima MHP rexne dikin wê demê? Madem hûn bi xwe jî mîna MHP difikirin. Ev heye, di nava gel de heye. Lê problem di vir de erkê partiyekî siyasî ne ew e ku gel perwerde bike. Çima pkk nekare gel perwerde bike? Çima Brazîliyek du kitabên Ocalan dixwînî, fam dike û li Brazîl komîteyekî çêdike, 50, 60 jin derdorî xwe kom dike, çima kadroyekî pkk nekarî xwe jî perwerde bike? Kadroyên KJK'ê hene hê jî li Brukselê tên ser televîzyonê, Bexda jî dagîrker e. Ew bi xwe tenê du caran çûye Kurdistanê, her du caran jî li rêka Bexdayê çûye. Yek car newêrî li rêka Hewlêrê biçe. Ji ber ku dizane destê wî girê didin û teslîmî Enqerê dikin. Û dibêje Bexda dagîrker e. Hê jî hene Kurd hene fedî dikin ku bibêjin di warê tektîkî de îtîfaqa Êzîdiyên Şengalê û Heşdê Şe'bî tiştekî serketî ye. Çima Heşdî Şe'bî mîna PDK Heşdî dibêjin Heşdî Şeytan, Heşdî Wehşî ji re digotin. Ê edî Heşdî, Heşdî Kurdî, Heşdî Kurdayetî, Heşdî Kurdayetî û Erdogan çawa ye? Heşdî Şeibî gava ku hat Kerkûkê yek mal talan nekir, yek însanê Kurd nekuşt. Û hemî Kurdên Kerkûkê zêdetirî 50 Kurdê Kerkûkê niha li ser Facebooka min û Twittera min heye ez her roj bi wan re diaxivim. Dibêjin em carek din qebûl nakin Kurd bên Kerkûkê ji bo ku Kurd didizin, talanê dikin, fîtne û fesadiyan dikin. Me niha îstirahet kiriye. Ê Gava ku PDK'ê li Hewlêrê 97 êriş kir ser baregeyan PKK'ê çi kirin? Çi ji keçikên mirî kirin? Ez bibêjim. He? Yanî bi rastî jî însan hinek be wîjdan be. Niha siyaset li ser xwînê û li ser biratiyê û li ser ereq nayê kirin. Min got, netewperestiya ereban binere bi Îsraîl re îtîfaq dikin. Ku dijminê wan î serekî ye. Li ser li ser bingehekî erq û nizanim çi nafikirin êdî. Ê Kurdê me hê jî wisa ne û partiyên me jî nekarin, kadroyên wan jî nekarin wana perwerde bikin. Ditirsin. Ditirsin. Mîllet yanî populîzmê dikin. Mîllet çi bixwe, çi çi hez bike wî dibêjin. Gerek tu hinek cara tiştan bibêjî ku mîllet hez nake. Ji bo ku erkê wezîfeyê kadirek kadroyekî hîzbî, kadroyekî ragihandinê ew e mîlet perwerde bike. Hinek tiştan bibêje ku hê jî mîlet nizane, pê nehesiyaye. Û bila mîlet aciz be. Gelek gelek hene ji me jî aciz in. Yanî gelek hene. Ew nabe be wî rengî û encamê Ev tengezariya siyasî wisa dike ku herî dawiyê çareserî pêşiya te nemîne tu şer bikey be PDK'ê re. Şerekî çekdarî jî heger tenê çekdarî bî, yanî amadekariyê wî siyasî û rêxistinî û hizrî nebî tiştê ku min behs kirin. Tenê şerê çekdarî bî di dawî de PDK ser dikeve. Ez niha ji we re bêjim. PDK ser dikeve. Berê jî wisa bû. Yani yenekê yeneke hêzê wî du qasî PDK'ê bû. Çar qasî PDK'ê bû. Lê ji bo ku wek PDK difikrî, tiştekî wî cudatir nebû ji PDK'ê re. Şerê PDK'ê wi qasî kir lê dawiyê de PDK ser ket. Hewlêr jî destê wî derxistin, her tişt destê wî de derxistin. Û dawiyê Celal Talebanî şandin Bexdayê, gotin here Bexdayê, Kurdistanê ji me re bêle. Û li Bexdayê çû nexweş ket û mir. Newşîrwan Mistefa eynî wisa 40 salî digot. Netewperestiyekî medenî. Netewperestiya medenî çi ye? Ka netewperestiya medenî li nava Kurdistanê de heye? Dewletê te heye, niştîmanê te heye heta netewperestiya medenî wek wek em bêjin Ferensiyan tu tu bikarî biçekî tiştekî wisa nîne. Mumkin jî nîne, zehmet e. Ez vê vîdeoyê bi taybet dirêj dikim ji bo ku ji bo ku gelekî pêwîst e bi rastî. Û ez hêvîdar im heger ku hûn carek jî nekaribin cara duwemîn guhdar bikin. Bi kurtasî dewarê hizrî de û dewarê fikrî de bi rastî gerek pêşketinên cudatir çêbibin. Li ser bingeha yekîtiya netewî tu nekarî kongreya netewî vê pirsgirêkê çareser bike. Pirsgirêkek heye. Kongreya netewî niha gel hemî yek nîne. Ez soran im, ez başûrî me. Ez xîtabê hestê we nakim. Min min wexta xwe nedaye we ji bo vê ev pirsgirêk çareser be. Ewên ewên li London Mesrûr Barzanî dan ber hêkan. Xelkê başûr nebûn, gênc nebûn. Yani yeketî heye. Li Rojava jî, li Rojhilat jî yeketî heye. Niha tiştê ku yeketî nîne bi PDK'ê re. Yani Kongreya Netewî bi kurtasî hûn dixwazin bibêjin îtîfaq bi PDK'ê re. Ê baş e îtîfaq bi PDK'ê re hûn hazir in bikin? Ez bawer nakim. PKK ne hazir e îtîfaqê bi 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 PDK'ê re bike. Çima ne hazir e? Ez ez PD ez PKK tawanbar nakim ha. Lê bifikre çima ne hazir e? Ji bo ku beriya PKK hebe, beriya PKK çê bibe, du alî hebûn îtîfaq bi PDK'ê re kirin. Yek PDK'ên Bakur bûn, yanî Doktor Şivan û Seîd Elçî û Çeko û wana bûn. Îtîfaq kirin bi PDK'ê re û dawî çiwa serê wan jê kirin. Her kes dizane. Dibêjin wî wî kuşt, ew jî wî kuşt, me jî ew kuşt. Halbuki tiştekî wisa nîne. Ew komploye bi destê MIT'ê ev hatine kuştin ji bo ku dixwastin li Bakur tiştekî bikin. Piştî wê dîsa beriya pkk malbata Mêrgesoriyan, Faxîrê Mêrgesorî û Hemedaxê Mêrgesorî ku malbatekî em bêjin komunîst bûn lê hinek bingehê wan î feodalî jî hebû, axatî jî hebû lê komunîst bûn, dev ji Partiya Komunîst berdan, îtîfaq kirin bi mala Mistefa Barzanî re û ev xalê Mistefa Barzanî bû. Ji malbatekî ji malekî de bav û 11 zarok serê wan jê kirin. Hê jî cenazeyê wan li ku ye em nizanin. Ew jî îtîfaq kirin bi PDK'ê re. Loma jî pkk ders ji wê wergirtiye. Niha birêz Ocalan gava ku pkk ava kir çima çû Bîqaê çû Lubnanê nehat Başûrê Kurdistanê. Wê demê şerê Iraq û Îranê hebû, firset hebû. Ew sinûr wek niha vala bûn. Sinûrê Zapê û Xakurkê û wan. Bi xwe neçû, bi xwe çû Lubnanê. Duran Kalkan û Elî Heyder Qeytan şandin Lolan û Xakurkê ji bo ku bi PDK re îtîfaq bikin. Yanî fikrî bûn wana. Gotin heger ku wana bikujin jî teslîmî Tirkiya Tirkiya jî bikin, komployê jî ser wan çê bikin bila serokatiya stratejî neçe. Wek wek Diktor Şivan. An jî wek Faxîr Mêrgesorî. Yanî ew fam kiribûn. Ji bo ku îtîfaq kirin bi PDK'ê re ew e heger tu bi îradeyê xwe îtîfaq bi PDK'ê re bikey dê rûyekî serê te jêke, çû. Eger tu bixwazî bibî meymûnê PDK'ê mîna ev partiyên Bakurî û ew şexsiyetên Bakurî hene li Almanya ne peyc û meycan çêdikin li ser Twitterê gotinên bêmana dikin li perê sosyalê jî dixwin 200 300 îro jî ji PDK'ê ji pereya diziya petrolê ya Erdogan û Barzanî dixwin netewperestiyê kurdayetiyê jî dikin û hinek jî li Hewlêrê hene xaşo partiya wan jî heye nizam partiya wan çend kes in ew partî tenê partiya YouTube e ez wî jî fam nakim dev jê biqere gerek tu mîna wan bî. Mîna wan şêrekî bîne, rîvyekî bîne, şêrekî bîne di dawiyê de nerm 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 zirav zirav PDK heqliye û PKK û Heşdul Şe'bî, Heşdul Wehşî û Êzîdî û siyasetê nizanin an jî ev zelamên Îranê ne çû bû xelas çû. Loma jî ev gutara Yekîtiya Netewî ku di devê kadroyên PD, pkk re diçewte bîna binîşte gerek ji devê wan derxin bi rastî. Ez aşkira bibêjim. Di vir de pêşketinek çênabe. Û mixabin rageyandinekî wan heye, kadroyê wan hene li rageyandinê de heta kadroyên xwe yên dinê jî sansor dikin. Beriya 10 salan, 15 salan 6000 kadroyê wey başûrî hebûn. Çi pê hatin? Tamam hûn dibêjin ew revîn. Qaçtî. Ê ay malbata wan jî qaçtî. Na. Tekilî we pê re hene bi malbatê re? Nîne. Çima nîne? Çima muttefiqên we li Efxanistan û li Kolombiyayê û li Somalê û Kambodyayê hemî femînîst in, anarşîst in, sosyalîst in, demokrat in, Çima muttefiqên we li Başûrê Kurdistanê hemî netewperist û referandûmçî ne? Di vir de pirsgirêkek heye. Pirsgirêk siyaseta wê ye. Yanî an tê dev ji Başûrê Kurdistanê berde here kî ve diçî diçi biçe an jî siyasetekî dirust bike yanî. Beriya 10 salan we got Mesûd Barzanî însanê herî baş e ji bo serokatiya herêmê. Ê niha çawa xirab bû? Çima xirab bû niha? Siyaseta we çawa dibe li dijî siyaset berjewendiya gelê Kurd be li Başûrê Kurdistanê? Gelê Kurd ji nasyonalîzma Kurdî, Kurdayetî nefretê dike. Gelê Kurd nîştîmanîbûn dixwaze, edaletê dixwaze. Li bin navê netewperestiya Kurdî ez petrola petrolê bi avayekî nayasayî bi Erdogan re bifiroşim Îsraîlê tune ye. Heta ku em gaz û petrolê bifiroşin em ê em ê zêtir feqîr bibin, em ê zêtir hejar bibin. Ew ew trolên ku li Hewlêrê diaxivin 200 îro ji PDK'ê distînin û dibêjin bila PKK nebe asteng. Direwan dikin, guhdarî wan mekin. Yanî hem netewperestê behsa Bakuriyan dikim, ew Bakuriyên ku li Hewlêrê dijîn. Hem netewperest e, hem dewleta Kurdî dixwaze, hem jî alîgirê wê yekê ye petrola Kurdî em bidin destê Erdogan, Erdogan jî bifiroşe. Yani bi rastî sureteke ecayîb li pêşiya me heye. Û yê ku li dijî wê xebat dike, têkoşînê dike em in. Ne ragihandina PKK ye. Ragihandina PKK populîzmê dike, kongreyê netewî dike. Em hemî Kurd in, em bira ne. Bila carek din çawa Kak Mesûd çû Mexmûrê du fotoğraf kişandin bi gerîlayan re, carek din fotoğrafan bikişînin. Yo kako, ew 40 sal ew rewş berdewam dike. Fotoğraf dikişînin, diçin cem hev, henek henek pilavê dixwin, pesnê hevdu didin. Pişt re jî tengezariyan bi hev re çêdikin, şerê hevdu dikin, çend kesan ji hevdu re dikujin û cardin dîsa behsê kongrê netewî dikin. Nabe yanî. Bi wî rengî nabe yanî. Lê binerin Ereb bi ava yekî din êm îtîfaqan dikin. Yekîtiya Ereban jî hebû, Kongreya Ereban jî hebû, nekarîbûn biryarekî bidin. Niha tenê şikl e, tenê tenê suretek e, tenê sê çar kursî ne û sê çar masa ne, tiştekî din nîne yanî. Ez nabêjim bi Kurdan re îtîfaq nekin, bi Kurdan re îtîfaq bikin lê lê dibin li ser bingehekî erq û xwîn û nejad û biratî îtîfaq nabe. Çû û li dinyayê de tiştekî wisa tune ye. Tenê Erdogan û Dewlet Bahçelî li ser bingeha erq îtîfaqê dikin. Hûn çima dikin? Hûn ne demokrat bûn. Hûn ne sosyalîst in. Hûn ne însanî ne. E çima dikin? Dev jê berdin yanî ev edebiyatekî perritiye, edebiyatekî rezîl e, edebiyatekî bêmana ye bi rastî gerek mirov ji texwînê netirse, gerek mirov di warê hizrî de henekî bikaribe cudatir bifikirê meselen niha lê binere Vladimir Putin gava ku ew xitabek da 15 sehîfe bûn 15 rûpel bûn ez bawerim di vê 15 rûpelê de hemî behsa Okraniyan dike yani dibêje gelek tuneye bi navê gelê Okranî Lînîn ev yek çêkir Lînîn rexne dike û dibêje Stalîn xwest vê pirsgekê Lînîn ku çêkiribû çareser bike lê bi rastî quwetê wî negihîştî. Yani alîgirê alîgirê didê Stalîn. Çima ji ber ku Stalîn milliyetçî bû. Milliyetçîtiya Stalînîzmî yani hem sosyalîzm hem netewperestî di nava yek qefezî de. û ev bandora xwe li ser Kurdan jî heye. Rêxistinên Kurdan jî piraniyê xwe heta rêxistinên îslamî yê Kurdan jî, rêxistinên demokrat yê Kurdan jî, rêxistinên netewî jî Stalîn ne. Ay ne tenê PK Stalînî bû. Hemî Stalînî, YNK Stalînî ye, PDK Stalînî ye. Hemî Stalînî yanî Polîtbîro Stalînî ye. Komîteya Navendî Stalînî ye. Merkeziya Demokratî Stalînî ye. Di Stalînîzmê de zelalî nîne. Sosyalîzm û nasyonalîzm di nava hevdu de ye. Di bingehê xwe de esil nasyonalîzm e, yanî netewperestiya, netewperestiya Rûs li wir de merkez e. Loma di warê hizrî de gerek bi rastî jî li ser vê yekê bê axaftin. Ya dinê jî gelê Kurd gerek bê elimandin ji texwîna PDK'ê netirsin. Niha dema referandomê de em hefteş kes bûn, me herdin digot na, na ji bo referandomê. Kurdistanekî serbexweyî û serxwebûn nekî wisa ez naxwazim yanî dizî û qeşmerî û jin kuştin û na demokratî û na edaletî ez naxwazim heger rast be jî. Yanî me bawer dikir ku ew ew qeşmeriyan dikin. Ew qeşmeriyan dikin. Ew xelk dibin ser avê û av nadin wana. Ji ber ku ew dizanin 50% erdê Kurdistanê digirin an jî pêşmerge tên kuştin an jî destkeftiyên gelê Kurd û Başûr û Maşûr diçin. Ji wan re ne xem e. Tecrübeyê wan di vî warî de gelek hene. Yanî Komara Mehabad çûy mala Barzanî tiştek pê nehatin. Ew zengîn bûn. Ew zengîn bûn û ew bûn efsane. Hevserokê hevserokê HDP'ê navê wî çi min navê wî ji bîr kir. Medhet Sincar ah belê berêz Medhet Sincar du sal beriya niha li civîna parlemanê yanî li odeya parlemanê ya HDP'ê de xitabek dide dibêje Mala Mistefa ne tenê li Mehabatê efsane bûye li Efrînê jî efsane bûye. Yani ji bo xatirê Xwedê. Wek Tirkan got Allah şükür. Kengî nê Mela Mistefa çûye Efrînê, kengê Mela Mistefa Diyarbekir dîtiye. Ew Mela Mistefa kir qaremanê Efrînê ew jî. Û piştra jî piştra min şikayet kir. Yekî ji wan re got heval bîz polîtîkaya pîroz. Ê tu polîtîkayê dikey mala te xira nebe. Polîtîka te 40 sal e çima encamek jê derneket. Yanî gava ku Kurd dişkên mala Barzanî zengîn dibin, qazanc dikin, ew qet zererê nakin. Sala 75î dîsa em bêjin qaşo şoriş ji bo ku ez bi Eylûl hereketa Eylûl ra nabêjim şoriş bi rastî. Li Iraqê de yek şoriş hebû. Abdülkerîm Qasim şoriş kir. Bi manayê şoriş şoriş bû, guhertin çêkir, erdên erd ji destê axeyan derxist li ser cotkarên Kurd, Kurd û Ereb bilav kir û Mela Mistefa bi gotinên Îsraîlê û bi gotinên Şah ji bo ku Îsraîl pirsgirêkê wî bi Ebdulkerîm Qasim re hebû nêzî Sovyetê bû û Şayê Îranê jî pirsgirêkê wî bi Ebdulkerîm Qasim re hebû ji bo ku Ebdulkerîm Qasim teoriya komarî cumhurî da hanî Rojhilata Navîn ew Siûdiye û Şa Şa û ewane yanî ew melîk melîk padîşa monarşî ditirsiyan dema hemî bûn yek ji Mela Mistefa re gotin Mela Mistefa jî yanî berê berî wê li Sîbîrya bû qaçax bû penaber bû Ebdulkerîm ew anîbû Bexdayê Otonomî jî dabû wî, destûra bingehî jî guhertibû. Ji Mela Mistefa re gotin ka rabe şorişekî bikin li dijî Ebdulkerîm Qasim. Ebdulkerîm Qasim, Mela Mistefa jî hemî axeyê Kurdan kom kirin û gotin em şorişekî Kurdî bikin. Ew şorişa Kurdî heta niha jî li edebiyatê pkk tê pesindayîn. Medhet Sincar li parlemanê Tirkiya jî pesnê wî dide. Gerek mirov vê yek rexne bike, ew çetetî bû. Ew kengî şoriş bû? Ê ku di wê hereketê de hatin kuştin jî yanî qurbanî ne bi rastî. Ji ber ku nedizanî. Mirovê me jî li wir de hatin kuştin. Nedizanîn yanî. Mirov gerek bi cesaret biaxive. Hûn hûn çi dikin? Hûn çi siyasetê dikin? Ew kengî siyaseta? Hûn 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 mîlet demaxsiz dikin. Hûn hûn mîlet bêeqil dikin. Hûn mîletê xwe ker dikin. Ew çi siyaset e? Siyaset wisa nîne yanî. Siyasetekî bê hêzir siyaset nîne ew populîzm e. Dev ji wê yekê birdin. Kengî Ocalan wisa difikirê? An dev ji Ocalan birdin an jî dev ji yek wê yekê birdin yanî. Xwe zelal bikin bi rastî. Û bi wî rengî bi wî rengî qet siyaset nabe yanî. Li ser vê yekê jî li texwîna PDK'ê ditirsin. Meselen ez mînak ji we re bêjim. Çawa YNK li 16 Oktober li ditirsiya yanî PDK jê re digot tu çima li Kirkûkê te parastina Kirkûkê nekir. Ji xwe plana PDK û Erdogan ew bû ku YNK li Kirkûkê şer bike. Çend Tirkmenan bikuje, çend Ereban bikuje, ew jî bên bi balafiran Kirkûkê bikin Efrîn, bikin Heleb. Baş bû ew cemaetek li nava yekêtiyê de nekir. Her çiqasî yekêtî hemî ketibûn pey ew ê çi dibêjin PDK hemî ew hefsar kiribûn birin ser sindoqa referandomê jî. Lê hinek ji wan re di nav wan de hebûn eqlê wan pîçkî dişuxilî yanî ev kar nekir. Û piştra gotin Kerkûk dagîr hat dagîrkirin. Kerkûk gava ku di destê Kurdan dabû petrol didan DAIŞ'ê didan Erdogan ne dagîrkirî bû piştî wê hat dagîrkirin. Mirov ji wê yekê fam nake. Li edebiyata Bakur jî de wisa dibêje. Rewşenbîrê Bakur jî wisa difikirin. Rojnamevanên Bakur jî wisa difikirin. Û dibêjin ewên ku şer nekirin îxanet kirin. Li Minbicê YPG bi artêşa Sûriya îtîfaqekî taktîkî kir ji bo ku Minbicê biparêzin beriya Efrînê. PDK propaganda kir got gotin ew ew çûn bi Sûriya re îtîfaq kirine. Ya li hemberî DAIŞ û li hemberî Tirkiye tu bi Sûriyeyê re îtîfaq bike karekî muqeddes e, karekî pîroz e. Çima nekey? Kesî wisa nekarîbû dîfa li parastinê xwe bike. Û ew bandora xwe li ser Efrînê kir. Gava ku li Efrînê pêwîst bû em bi Sûriye re îtîfaq bikin. Nekirin. Niha dibêjin Sûriye dixwast em her tiştî teslîmî wan bikin. Li gorî min ne wisa ye. Em hê jî nizanin. Em hê jî tiştê hûr û mûr nizanin. Yanî ez parastina rijêma Sûrî nakim. Rijêma Sûrî bêguman rijêmekî sentralî, faşîstî, nasyonalîstî erebî ye. Ez wî nabêjim. Lê dîsan jî îtîfaqekî tektîkî li Efrînê hat bakirin bila Sûriye vegeraba. Vegeraba beşekî zêde ya Efrînê. Te gelê Efrînê rêk nexistiye. Te di warê hizrî de ew amade nekirine tamam ew gel yê te ye tamam. Gel ya te bû erd jê te ye coğrafya jê te ye. Bila eskerê wan tê de be. Bandora wî li ser vê yekê kir. Niha jî hinek hene mesela ditirsin dibêjin na em li Şengalê bi Heşdê Şe'bî re îtîfaq nekiriye. Ya we îtîfaq kiriye îtîfaqa we gelekî pîroz e jî. Karê herî baş we kir. We nekiriba heta niha Şengal diçû yanî. Cardin diçû, cardin qetl û am dibû. Hê jî birîna berê vekirîne. Li ser vê bingehê dixwazim bi rastî jî yanî min di vê bernameyê de ji PDK zêdetir siyasetmedarên Bakur û têgihiştina Bakur rexne kir ji bo ku ji bo ku bi rastî pêwîst bû. Ew nayê wê manayê ku em li dijî PDK nîne yanî hûn dizanin hûn fam dikin însanekî însanekî baş bi fikrê fam dike ez çi dibêjim. Bêguman di rewşekî wisa de em ê dîsan jî bi gerîleyan bênaz rabin. Gerîleya bê nan, bê av, bê xwarin ku bi şev û roj dron ser wan hene, şehîdan didin. Bêguman em ê em ê bi wan rabin û em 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 bi wan ranin jî lê elîta siyasî çawa çawa siyasetê dike di vir de min bi pêwîst zanî û ew ew rexneyane tenê ji bo vê yekê ne bi rastî jî ew rewş di bingehê xwe de çareser bibe. Ça em niha em niha bi avayekî wextî çareser bikin cardin dîsa du sê mehê dinê dîsa sê çar salê dinê dîsa na di warê hizrî de heger ku Kurd bên amadekirin PKK jî hinekî xwe bigorîne dikaribû yanî dikaribû ji bo ku quweta PKK heye bandora wî heye li Başûrê Kurdistanê dikarîbû arîkariya ew gencên nû bike ku wek min difikirin û yanî nîştîmanî difikirin. Nek li rêka netewperestî ji bo ku rêka netewperestiya Kurdan li Enqerê derbas dibe. Yê ku vê yekê fam neke bila li mara xwe rûne. Kî netewperestiyê dike bila biçe cem Erdogan. Wellahî we bîllahî ez netewperestiya Kurdî bikem ez ê bibim akp. Ji bo ku dibe destê yek. Çima ez biçim bi rêka Mesûd Barzanî bibim akp? Ez bi xwe dijim dibim akp. Gerek mirov vê yekê fam bike yani. Ew pir girîng e li gorî qenaeta min. Hêvîdar im ew bername sûdê wî hebe. Ez dê car din di demê pêş de bi we re bim. Silav û hurmetê xwe ji we re pêşkêş dikim li kerema xwe hewl bidin kanala me abone, subscribe bikin, like bikin, vîdeoyê me jî belav bikin. Hîwa xweş na. Dem baş.